Ev jinên ciwan di provayek dane ku xwe ji konsertek re amade dikin. Her yek hem li enstrûmanan dixin hem jî stranan dibêjin. Ew endamên grûpa Jinmayê ne. Jinma mamoste û xwendekarên Ma Müzik Centrê ne ku beriya 8 salan vê grûpê ava kirine. Hin ji wan xwendekarên Akademiya Cegerxwîn bûne ku di dema qayûman da ev akademî hatibû girtin. Ma Müzik ji bo zarok û ciwanan hatibû avakirin, da ku bi zimanê xwe hunerê hîn bikin. Ma Müzik û Jinma ji bo ciwan û zarokan bû navnîşana alternatîv a hunera bi Kurdî. Endamên vê grûpê jî her yek di dereceya zanîngehê de bi zimanê xwe bi Kurdî hatine perwerdekirin. Neha 12 endamên Jinmayê hene. Evîn yek ji wan e û solîsta grûpê ye. Armanca akademiya me çi bû? Me dixwast em zimanê Kurdî, çanda Kurdî li ser piya bihêlin û zîndî bihêlin ku texin nava jiyanê. Xebatê me jî bi vî awayî berdewam dike. Em dixwazin zarokên me yê biçûk bigirin heya mezin a em bi awayekê texin nava jiyanê. Hem zimanê wan bidin heskirin hem jî zimanê dayîkê bi qîmeta wê bidin zanîn yani. Ji bo me jî ev giring e, xebatê me jî li ser vê de meşe. Repertuar amade ye û prova jî temam bû. Jinên ciwan neha ji konsertê re amade ne. Hêlîn bi kelecan e. Ew di grûpê de hem li odê dixe hem jî distre. Dibêje dixwazin bibin dengê hemî jinan. Dixwazin Jinma were astekî ku orkestrek qerese ya bi jina û derdê me jina bajêr an jî welat fark nake. Derdê me yek e. Ji bo jinên yên ku qetil dikin em ji bo wan orkestrayek pir mezin bikin û em bibin zimanê wan kesan. Endamên grûpê dibêjin ku ew hêvî dikin ku Jinma bibe dibistaneke taybet ji bo zarok û keçên ku di dilê wan da ciyê muzîkê mezin e. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.